Merheba ji werê hûn çawa ne? Şala hûn baş bin. Îro em ê şêranî çêkin. Jê dibêjin res lebit. Meqadîrê me ji bo res lebit qedehek hûrkê simît ê gonzan bi hûrkê simît çi ye? Hûrkê mamûnî em dibêjin. Nîv qedeh şekir, du qedeh şîr, pênc kevçî bi ê xwarinê cozilhind, sê kevçî Kakawa, kakawa a helwiyata a te'l û kevçîk bi evê şekir nîvişk û nîv zerf vanîla. Ez ê ana şîrê xwe berdim beroşa xwe. Hîn gewilo cemidî berî em germ bikin şekerê xwe wa jî têkêne. Zê ana cixazê pêxim. Ana şîrê me baş germ bû ez ê cozhindê berdim nav. Û kakawa zê berdim. Ê go ras lebit çêke go şîr cem wa tune be karib avê jî çêke tiştik pê nayê yanî çê dibe. Piştî keliya ez ê sihûrgê xwe berdim nav ez ê kêm bikim. Divê ez tev bidim ji bo ku di nav de nebe girêk. Em ê wilo tev bidin heta qenc ziwa bibe, bibe wilo hevdû bigire bibe kevîr. Ana wilo hazir bû bes ez ê gazê bitefînim û ez ê bihêlim heta sar bibe û ez ê li we vegerim. Bara silebda ku me çêkiribû sar bû. Ana ez ê wilo qenc tev bidim ji bo ez bikim girover û têkim sêniya xwe de. Çikolata xwe jî hilandiye ji bo ez nav dakim. Wesfa me îro ev bû. Şala we ecibandibe bi xatirê we.